Qoçana kerê dibirin. Mehmûd Barik. Hat memûrê tirî tirî koçana kerê min birî. Heçî kerekê wan heye koçanek bi teriya wan ve heye. Gava ku Komara Tirkiyeyê ava bû, ew kesê ku ji dewletê re bacê didan hev ji wan re digotin qolçî. Ew qolçî li gundiyan digeriyan, ji ber vê yekê gundî ji wan pir ditirsiyan. Ji ber ku xîzanê hebû û qolçî bêrehm bûn. Heya bi qotiya tutunê, ker, qantir werhasil çiyê gundiyan hebûya bacê wan distandin. Dibêjin dîsa qolçiyan bi ser gundiyekî ve girtin. Gundî ketin tevî hev. Yên ku dewarên wan hebûn veşartin û gundiyekî pir xîzan û hêjar hebû. Tenê kereke wî hebû, wê qolçiya kereya wî bistanda yan jî baceya kerê bidana. Rebenê gundî jî ji neçariyê fikrî dûv re nivîn ji kera xwe re danî. Ew xist nav nivînan. Qolçî mal bi mal geriyan. Hatin mala gundiyê reben jî jê re gotin, Ajalên te hene? Gundiyê me bersiv da, Xwezî. Qolçî betilî bûn ji hev re gotin, Em li vê malê hinek ronin û bêhna xwe jî berdin. Jûrekî gundî tenê hebû. Ji ber vê yekê kêra xwe li wê odê xistibû nav nivînan. Yê qolçî pirsî, Ev kî ye? Gundî jî got, Bavê min e. Yê qolçî li hev bilind kir û got, Apo, tu çawan î? Dît ku ker e, pêşî me'dê xwe tirş kir û dûv re got, Piştî ku ev ker bûbe bavê te û bûbe bavê min, ez ji te bacê wê nastînim. Çîroka me çûna deviya rehmelê bavê me Hemiya.